Kayo ji çûyîna parkê hez dikir û carna hevalên nû pêde dikir. Tamam Kayo me qedand. Em ê yekê din jî çekin. Ha merhaba. Navê te çi ye xortê ciwan? Cîm. Erê Cîm, ev jî Kayo. Ma naxwazî bi Kayo re bilîzê Cîm? Ev fikirekî pir baş e. Ku hewcederiya we bi me hebe, em ê li ser wê banka wî alî rûnên. Ez ê quleyekê çekim. Ez dixwazim quleyê çêbikim. Ev yan min e. Te quleyê xera kir. Te xera kir. Dikarim yeka nû çêbikim. Kalo. Quleya min xera kir. Belkî bi nezanî xera bûye Kayo. Cîm pir xemgîn e Kayo, ne wisa Cîm? Lê min dîsa çêkir. Te karekî gelek baş kiriye Cîm. Na çima hûn wek birayan bi hev re nalîzin? Temam. Ez êdî naxwazim wê lîstokê bilîzim. Ez diçim hêlekana. Li bendê min be. Min kil bike. Na, ez ê kil nekim. Pêşê tu min kil bike. Êdî ez naxwazim bi te re bilîzim. Kayo ji Cîm hez nedikir. Lewra wî her tim bi ya xwe dikir. Kayo çi bû? Naxwaze bi min re bilîze. Ew her tim dixwaze bibe yekemîn kalo. Cîm, dizanî divê hûn bi dorê bilîzin te ji bîr kir qey? Dizanim. Tu ji nû ve dibî hevalê min. Cîm û Kayo dest pê kirin bi dor bi satilê lîstin. Di helekanê de bi dor hevdu kel kirin. Û heta dawiya rojê ji ber ku bi hev re lîstin gelek kêf kirin. Kalo digot qey ew ê nikaribin herin malê. Temam zarok no wextê çûyînê. Çend carên din jî Kalo. Ji kerema xwe re. Bêjî!